Qedexa çûnhatinê a li ser şeş taxên Sûrê pênc meh e dewam dike. Ji ber ku dewlet gelek avahî û xaniya ji xwe re kir mal, xelqên Sûrê dibêjin ku ew gelek mexdûr in. Niha rewşa Amedê aramtir bûye. Xelqên ku ji Sûrê derketine mecbûr mane ku herin taxên dûr. Lê gelek rûniştvanên Sûrê naxwazin xwe ji Sûrê dûr bigirin. Her rojê bi dehan rûniştvanên Sûrê tên meydana Deriyê Çiyê û li ber siya bedena dîrokî disekinin heta danên êvarê. Rûniştvan dibêjin bîn û bereketa Sûrê hebû û xweziya xwe bi rojên berê tînin. Mahfûz Yilmaz yek ji wan kesan e ku ew jî hema her rojê tê meydana Dagkapiyê ango bi navê nû meydana Şêx Seîd. Li vir gelek cîran û nasê xwe dibîne. Ew dibêje bîhna wî li vir der tê. Pênc meh berê beriya ku qedexe dest pê bike, ji ber êrîşên giran mecbûr mane ku ew, du zarokê û hevjina wî her tiştê xwe li cî bihêlin û ji wê derê derkevin. Nexweşiyeke giran di lingê Mehfûz de peyda bûye û xwîn baş lê nagere. Lewma linga wî wermandiye. Ji ber vê sedemê nikare kar û îşek jî bike. Çêdibe bira û ji me re Sûrê çêbibe. Ger axur jî çêdibe em bi wî jî qayîl in. Ama îlla hem qamûlaşma be ew ve ger îlla hem bê seroka qamûlaşmê bira wisa îmkankê îndê bidine me. Örneğin ez serbînim eşyakî, meywekî ewkî kêla meywe zebze li wê derê bîr lira bû, ciyê ku em diçin beş lira ye. Cema ji Yenîşehîrê wê de ewil zariyê me diçûn bazarê, beqalê, manavê bi deh milyona ewka sê roja danî. Îhtiyaca sê roja meywe zebzeyê xwe. Nan ayrî meşxure nanê xwe dida firinê. Înca ana 50 milyon gede hel tînin dibin bazarê çar poşet tije nave 50 milyon mesref ew dibe. Wekî Mehfûz, Muherem Şen û hevjîna wê Gulperî jî rûniştvanên taxa Hesirliyê ne. Ew jî weka bi hezaran rûniştvanên Sûrê mal û alavê xwe li pey xwe hîştine û tevî cilê ser xwe ji malê derketine. Niha li Baxlar Qaynatepeyê di tebeqa yekê a apartmanekî de dijî. Ew dibêje xelqê xêra xwe alavên nav malê dane wî. Çar me me em ji Sûrê derketine. Ji em hatin vê de li vê jî heftekî awa bû. Ji Dartix. Em jî heyrî mane me re kuryanê. Em heşt kes in tev. Cilê ser me me sade cilê ser me em derketine em wisa hatine. Wela xanî vê de sax solê ne cîran me ew ke êş dostane me me pê îdare dikin ji xwe ana. Wela em dixwazin em bakevin ya çawa yanî em dixwazin yanî ji kalê me de hetana li wê derê em li wê derê bûne. Bi 70-80 sal em li wê derê ne. Em tev bira em heft bira bûn em li wê derê bûn. Berberî hîç nexweş e. Ev pênc deqe dem bir da dergûşa xwe birin derve. Sûriye serbestî bû, çûn derve dihatin. Em bi sixirmîş bûne dikir tawa ber. Xwedê heqê me neyne caran bê çi. Tek tê de ye, şîn tek tê de ye. Bilê heta cilê ayaxa cilê zarê min bilê me wilo derketin ha. Me çi dernexistin. Hemû rûniştvanên Sûriyeyê dixwazin vegerin malê xwe, lê ji ber yasaya nû ev ne pêkan e. Serokwezîrê Tirkiyeyê Ahmet Davutoglu beriya mehek ku hat Amedê got ew ê tu rûniştvanek Sûriyeyê mexdûr nekin. Lê li gorî gotinên rûniştvanan bi qanûna nû perê xaniyan didine wan û piştre jî ew nikarin daxwaza vegerê jî bikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.